Dîsa sûretê Heşr ayeta niha Rebbê Alemê wiha dibêje, Bê wellezîne tebewwe'û dara Behsa ensariya dike. Muhacir hene, ensar hene. Muhacir wextê ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam eshabiyê xwe ji Mekkê hicretî Medînê kirin ji wan re dibêjin muhacir û ew mislimanên Medînê jî ku wan hewandin ji wan re dibêjin ensar yanî alîkarvan. Dibê wellezîne tebewwe'û dara Ewanê ku xanî hazir kirine, amade kirine ji birayê xwe yê muhacir re û wel îmane û sebra xwe dane îmanê min qeblîhim berî ku muhacir werin, beriya ku birayê we yê muhacir bi ser wan de werin, xanî ji wan re hazir kirin û îman anîbûn. Evan ensariya yuhibbûne men hacere îleyhim hej wa mislimanê ku hîcretî cem wa bikin hej wana dikin. Û wela yecîdûne fî sudûrihim haceten mîmma ûtû û tiştê ku ji wan re hatiye dayîn te hewceya xwe pê nabînin, nabê wela çima ji me re nehatiye dayîn, nabê wela îhtîyaciya me pê heye. Û we yusîrûne ala enfusihim û wan birayê xwe yê muhacir ser xwe re digirin, welew kane bihim xesasa welew îhtîyaciya wan a pê hebe jî Mesela ev qedeha henê îhtîyaciya wî pê heye jî, ev ava henê hewceyiya wî pê heye jî vê avê didê wî birayê xwe yî muhacir. Birayê xwe yî muhacir ser xwe re digirê. Wemen yuqa şuha nefsihî, şuhha nefsihî, kesê ku ji bexîlî û timayiya nefsê were muhafazekirin, ha feulaike humul muflîhûn. Ha êdkar û qezencê de ev in. Dîsa sûretê Teqabûn ayeta 16 Rebbê Alemê dibêje, Fettequllaha, Teqwaya Xwedê bikin mastata'tum, bi qasî teqway qeweta xwe. Yanî bê çi ji qewet û taqeta we tê wil qasî teqwaya Xwedê bikin emr û fermanê Xwedê bêne cih. Wesme'û û guhdariya Xwedê û Pêxember bikin, we etî'û î îtaiya Xwedê û Pêxember bikin. We enfîqû xeyren li enfusîkum. Tişta ku ji we re çêtir e ha wê binifiqênin. We men yûqa şuhhe nefsîhî, kesê ku ji timayiya nefsê werê muhafazekirin, ha feulaîke humul muflîhûn, ha ê di kar û qezencê de ev in. Ev ayet Ayeteka beriya xwe di sûretekî dî de ayetek heye dibê Fettequllaha heqqe tuqatîhî Teqwaya Xwedê bikin heqqê teqwayiyê çi ya? Hûn ê wê ênne cih. Êdî peyre Xwe Teala bar sivik kir got bi qasî qewet û taqeta xwe teqwaya Xwedê bikin. Yanî bê qeweta te çi jê tê wil qasî bike. Mesela tu nikarî şipiya li mêj bikê, rûniştî li mêj bike. Tu nikaribê rûniştî li mêj bikê, gêrkirî li mêj bike. Tu nikaribê dest li mêj bigirê, avê li xwe bikê, teyemum bigire. Tu nikaribê rojî bigirê, tu karê bifitirê pey re rojî bigire. Yanî bi qasî qewet û taqeta xwe hûn ê teqwayiya Xuda, emr û fermanê Xwedê hûn ê ênne cih. Belê. Naxwe, xilasî ev e, çi hate fêmê ji va ayeta kinê wê, hate fêmê xilasbûna dinya û axiretê bi îmananîna bi Xuda û pêxember û roja qiyametê û bi dînê Xuda ye. Kesê ku îmana wî bi Xuda û pêxember nebe û bi qanûn û nîzamê ku wî şiyandiye îman û baweriya pê nebe û van emr û fermanên ku Xwe Teala di Quranê de ji me re gotin va emr û fermana pêk neyênê ewan însana na di xilasiyê de na ew e di xisarê de na ew e di zerarê de na. Êdî Xwe Teala me bigerênê ji wanê ku a di kar û qezenc û di xilasiyê de na, me negerênê ji wanê ku di xisarê de na û di zerarê de na. Amîn.